Aralar te dudo. Pozisyon du pozisyon ez jê ji te bipirsim mamoste. Gola pozisyona Erencan. Ev Kazımcan kêlekê de. Yani xwe dadwer penaltî bide me bigota xeletiya mezin kî kiriye Kazımcan kiriye. Ya penaltî ne penaltî. Ya penaltî. Ji min pirsî penaltî. Ji min pirsî penaltî. Gorê min ne penaltî ye. Pozisyona Bakan bû. Qada cezayê de penaltî. Penaltî ne wisa? Çünkü Icardi pozisyonu Icardi û pêşbirka Beşiktaşê de me got penaltî fakat daha net bû yani binî de dixist. Di vir de her du jî pêna xwe davêjin sê çar hekem dibêjin ne penaltî ye dibêjî penaltî ye. Ez ne penaltî bide. Penaltî bû peki. Daha xweş bûye wê. Beşiktaşî yekek ma li Ankara Gücü fakat rewşa Beşiktaş ne baş e. Weke me got îro serokê nû jî kifş bû Hasan Arat bû serokê Beşiktaşê. Em bêjin Safet. Nava hefte de pêşbirkê Kupaya ne. Erê. Pêşbirka Amedspor û Bolusporê bileyze. Pêşbirka Mûşsporê jî heye. Ew jî bileyze deplasmanê. Yani pêşbirkê dijwar hene. Vê heftê de jî pêşbirka Iğdır û Amedsporê inşallah pêşbirkê xweş derbas bibe. İnşallah. İnşallah. Mamoste spas ji bo şiva Gelek spas. Gelek spas. Belê temaşa me cem hatin dawiya bernameyê hefta werêsa saete xwe de roja futbolê di vî ekranê de be inşallah. Hûn jî li ber ekranê bin. Xwe baş binirin, emanetê Xwedê bin, xatirê we.